Sadullah Aydın, Doğru Haber. Qedera Cebheya Berxwedane ve qedera Ümmetê Diyarbike. Alema İslamê di merhale û pêvajoyeke mîna beriya şerê cîhanê yê yekem re derbas dibe. Lê haya piraniya mislimanan ji vê rastiyê tune ye. Lêbelê ev rojan rojên qedera Ümmeta İslamê ne. Yanî berxwedaneke qehremantî û azadiya ku wê pêve biçe, yan jî esaret, koletî û îşxal kûrtir bibe. Alema Xerbê çavsor bûye. Ji bo Alema İslamê sed saleke din êsîr bihêle û îstîsmar bike planan çêdike. Hewcedariya wan bi çavkaniyên dewlemendî, petrol û însanên Alema İslamê heye. Ji bo malzeme, çek û silehên xwe yên bêker û bêfêde bi bihaya fahîş û zêde bifroşe, ihtiyaciya wan bi bazaran heye. Wê talan bikin, lewra ihtiyaciya wan bi axên bi bereket ên ku wê jiyanek lüks û rihet bide wan heye. Projeya herî maqûl a ku wê vê îmkanê bide Alema Xerbê dewleta mezin a Yahudiyan e. Ew ê welatên İslamî yên ku bi vî awayî bihêz bûne zayîf û lawaz bikin. Ji bo parçekirina İran, Tirkiye, Pakistan, Sûriye, Iraq, Yemen, Lübnan, Misir û welatên dinên İslamî ji bo ku ew nikarbin li ber xwe bidin wan li hember hev bixin, polîtîkayên fesadî û fitnekirinê bicîbînin. Ji vê yekê baştir proje tune ye. Belê proje ev e. Mislimanan bi hevdû bixin, fitne û fesadiyê têxîne nav mislimanan. Misliman bi vê fitneyê meşgûl bibin, ew jî tam di singê mislimanan de dewleta Yahudî û xaçparêzan ava bikin. û yekane hêza ku li dijî vê projeya şeytanê berxwede de Cebheya Berxwedane ye. Cebheya Berxwedane ya ku ji Filistînê bigire heta Lübnan, Yemen, Iraq û Îranê bi qehremanî û mêrxasî li hemberî vê projeya şeytanî ya Alema Xerbê disekine. Cebheya Berxwedane êş û janên mezin dikişîne. Berdelên mezin bi fedekarî dide. Micadeleyek mezin dide îşxalkirina cebheyekê ku ji wî mezintir e. Hêz û quweta vê cebheya şeytanî ji Cebheya Berxwedane gelek zêdetir xwedî îmkane û hukmraniyê li cîhanê dike. Bi vê hêz û quweta xwe ev Cebheya Xerbê Alema İslamê mehkumî hilweşandin û esareta xedar dike. Belê, Cebheya Berxwedane li hember vê cebheya şeytanî bi fedekarane micadelê dide. Xwedêneke ger vê bendav û beraj hilweşe wê paşê lehî laser û tofanên mezin rabin. Wê Alema İslamê têkeve ber vê lehî laser û tofanê. Belê, talûke ew qasînêz û mezin e. Ji ber vê yekê divê Cebheya Berxwedane ya ku Alema İslamê li hember cebheya Siyonîst xaçparêstan diparêze, tu carê meğlûb nebe. Divê serketin û galibiyet muheqqaq a Hamas, Hizbullah, Hereketa Cihada İslamî, Ensarullah û Cebheya Berxwedanê be. Divê em weka misliman diwarê ferdî, girseyî bi hemû îmkan û derfetên xwe bi hêz û quweta xwe li cem Cebheya Berxwedanê cî bigirin. Çawa ku em beriya niha ji bo Bosna, Efxanistan û ji bo Çeçenistanê seferber bûn, bi her tiştên xwe, bi can û malên xwe, bi hemû îmkanên xwe em bazdan alîkariya van mislimanan, a niha divê em vê yekê ji bo Cebheya Berxwedanê jî bikin, bazdin alîkariya wan. Divê Cebheya Berxwedanê ti carî ji rojeva me dernekeve. Ger mimkûn be, divê em her cûre destek û peşgiriyê bidin, çandî, kulturî, aborî, îqtisadî, siyasî û heta desteka eskerî jî bidin vê Cebheya Berxwedanê. Divê em di vê dawûdozê de berdêlê bidin. Divê em vê berdêlê bidin ber çavên xwe. Îro Cebheya Berxwedanê ji bo ümmetê şer dike û micadelê dide. Ji bo ümmetê wek qereqol xeta pêşiyê xizmetê dike. Wezîfeya her mislimanekî ye ku vê cepheyê xurt bike. Ev şer şerê xelasî û rizgariya ümmetê ye. Şerekî ku qedera ümmetê diyar dike ye. Divê Gezze nekeve, Beyrût nekeve. Erdên me yên bi bereket axa İslamê yên ku îştah û madê Siyonîst û xaçparêstan vedikin, divê di qirika wan de weka pariyekî bimînin. Divê şerê pîroz û Cebheya Berxwedanê ti carî ji rojeva me dernekeve. Divê em bi operasyonên propagandayên berfirehkirina rojava, Alema Xerbê ya di neva xwe de û medya herêmî yên dibin kontrola wan de ne nexapînin. Propagandaya ku tê gotin ev şer şerê du hêzên ku ji me serbixwene me têkildar nake û tereqeya wan bi me re nîne, divê ev propaganda û îtirafkirina xerab me tê nexîne kemîn û xefika bêhişmendiyê. Divê me jî dil, qelb, dua, qelem û zimanê me her tim bi vê berxwedana pîroz re mijûl be. Divê rojeva me ya herî muhîm, rojeva me ya sereke her tim Qudüs, Filistîn, Gezze, Lübnan û berxwedan be. Divê tu rojev vî şerî taloq neke, ji rojevê nexîne. Lewra ev şer, şerê xelasî û rizgariya ümmetê ye.